ji destpêka dorpêçkirina bajarek Kobanê ji alî çekdarên dewleta Îslamî de karker û firoşker û pazirganên bajarek Kobanê berê xwe didan Tirkiye û di encama dirêjkirina şer di navçeyên bajarek Kobanê de karker û firoşkerên Kobanê dest bi vekirina dikan û kargehan dikir. Sebaba yekê me vekir em bû heft-hêş mane ji Kobanê derketin û em hatinin li Tirkiye. Tirkiye pir geriyan em sê-çar meha eyn rûniştin jî. Bedî sê mehan me robû ew kir em karê xwe vegeriyan. Karê me Kobanê dikirî, karê bo bi kalan me hat dibe derê jî millet me robû bir dest pê kir, karê xwe dest pê kir. Karkerên Kobanê li bajarên Tirkiye belav dibin ta ku kar bikin û pêdiviyên jiyanê bo xwe dabîn bikin. Lê ew rastî gelek astengî û zehmetiyan tên ji aliyên pazirganan û xwediyên kargehan de. O bere yekî bere dimîlere me xwarin. O em nixaran jî çûme li ber yekî em bê ji ber pêz. Li wê derê jî yekî pir li me kirin. O binha Kobanê çêbê me sibe da herine. Eyn hîro çêbê em sibe da herine. Piştî rêzgarkirina bajarek Kobanê ji çekdarên dewleta Îslamî, beşek ji karker û firoşker û xwediyên kargehan amadekariya xwe didin ku vegerin nav bajarek Kobanê, lê ta ana pêdiviyên karên wan li Kobanê nehatiye dabînkirin. Gund cîm em lê ku rêzgar be em dixwazim wê çaxê ku dorê Kobanê xerab be, rê Kobanê vebin, ard hebe, mazot hebe, mehrûqatê xwe hebe. Tiştekî kêm yanî firina hîro şoxulî siba sekinî tin nebe. Ama çaxê em dixwazin her kes dixwaze li bajarê xwe be çêtirî li derva be yanî. Tevî rêzgarkirina bajarek Kobanê û beşek ji gundewarên wê lê ta ana şer û pevçûn berdewam in û Kobanê qutbiye ji derdora wê û ew jî bû sedemek ku ta ana bazirgan û xwediyên kargehan venagerina bajarek Kobanê. Rewşa bazirganan û karkiran girêdayê bi rewşa aborî û ewlehî da û ev rewşa jî ta ana li Kobanê çê nebûye ji ber vê yekê hemû bazirgan û karkirên Kobanê li bajar û bajarokên Tirkiyê karê xwe dikin ta ku ev rewşa li Kobanê çê bibe û ew vegerine bajar û gundewarên xwe. Baran Misko, NRT, Siruc, Tirkiye.